Hêzên Ereb û Kurd hîn berdewamê operasyona rizgarkirina Reqayê dikin. Ew dibêjin ev deverên he hemî di bin kontrola wa de ne û tu der nîne ku endamên DAIŞ'ê bikarin biravin. هسه هنا احنا انه بالطرف الغربي من الرقه. Em niha li Rojavayê Reqayê ne û rewş baş e. Ev herêm di bin kontrola me de ye û gelek pêşveçûn jî hene. Amerîka dibêje piştî rizgarkirina vî bajarî ew gelek giring e ku Reqa ji aliyê xelkê wî deverê ve bê rêvebirin. This campaign is Operasyon baş derbas dibe û em keyfxweş in ji ber vê yekê. Lê hîn gelek rêya me heye. Tirsak heye ku Serokê Sûriye Esad dîsa vî bajarê kontrol bike. The United States wants to be able to stabilize these areas. Amerîka hewl dide ku aramiyê li wê derê ava bike û alîkariya xelkê Sûriye bike ku vegerin cihê xwe, hem li Sûriyê û hem li Iraqê. Ew tişt gelek zor e ku Esad bikare herêmekê rêve bibe, dema ku xelkê wî herêmî dijî desthilatdariya wî tên. Amerîka dibêje piştî rizgarkirina Reqayê ew hêzên piştgiriya xwe ji Amerîka stînin yê berdewamê şerê dijî Dewleta Îslamî bikin. We had to go towards the Middle Euphrates River Valley. Eger em bi aliyê Geliyê Firat biçin, rejîma Sûriye li wê de ye. Yan em ê riya xwe biguherînin yan jî bi Rûsya re kar bikin da ku nakokiyan kêm bikin. Kêşeya din rola Tirkiye ye. Enqere hewl dide ku piştgiriya Amerîka ya ji bo hêza Kurda bidomîne. Lê belê hîn ti encam ji vê yekê derneketiye.